Guhdarên Hêvî FM dema xweş bê. Ez Emel Elî ez ê bi we re bim di bernameya Azarên Şûncîwara de û azarên malbata Diya Elî bi dawî nehatine. Em ê bi hev re guhdar bikin li ser daxwaza guhdarên Hêvî FM em dîsa derbasî mala Diya Elî bûn ta em binêrin zivistana çavê Diya Elî wê tu biharê biafirîne yan tenê ji demsalan payiz para wê ye. Em hatine dêkê dîsa em ketine xanî xwe de. Xwedê dîsa nefsê wê wî şixulî wî emelî bû. Tu ser erdê dî me negirt. Xwedê em ketine çikê de em rast em sê heyv û nîva mane di wê ezabî de û em hatin heyvekî mane li Şamê jî di wê nav hevdû de dîsa hema wê hesabî bike me hema bazda em hatin. Me got bi Xwedê xilas ha heta niha jî ku bêjin Şam bûwe zêr hinde min rezîlî li Şamê dît min nexweşî ji xeyê qirêjê û te'bê û rezîliyê û neke here bûn Ez bêjim heta heywanet li gunda nebûn ew heywanet min li Şamê dît. Heywanetê kêç êdî li gunda nemabûn ew kêçê reşê ku miho gez dikin û miho nikarê yanî laşê miho tev de reş dikirin. Tehesis bi zarokê min re çêbû. Min got bi Xwedê nesîbê me di cayê çime Şamê êdî ti cef Şamê nake. Xwedê kurkê min jî yê kiçik Piçikê êdî wilo dirûnişt. Wilo ka ji dergûşiyê bû. Xwedê hêdî hêdî wilo piçikê Xwedê xweyî kirin. Bavê wa jî carna diçû sûkê rojekî dişixulî, duh rojan nedişixulî. Rojekî sêsedî dişixulî ba, pênc rojan nedişixulî. Ew jî me heme hêdî hêdî nanê xwe wilo got Xwedê dîsa heme va zarok bilistû û em hatin vê cê dîsa rêya me teng. Hewşa me piçikî wilo kort bû. Heta ez hatim xesma wa Sêça yekî cîranê me erdê xwe paqij kiribû. Hime dibêjê axê bavêj netê. A ax avêtine tê de piçik lo xanî me salona me piçek çîmento tê de hebû. Axê dabû ser ve xanî me ma bin. Ew salona me û odaka me ma di bin axê de. Yanî em hatin xwedê hinde rêya me teng bû. Wê hesabî ku xanî me ma di bin axê de bê. Me ji me nedihat em kîsek çîmento bigirin salona xwe jî dagirin ser xênî hewşê bêxin ava me herê. Min dîsa teşta de serê zarokê xwe dişişt min ava xwe dibir dirişt. Salonê de cihê dixînî de min serê wa dişit min teşta de dişit dibir av dirijand. Bi binê çîmento bû lê axê dabû dabû ser ve. Wilo min got min halo jî diqedihê ka Xwedê çi hes. Xwedê em wilo man em sê çar heyva wilo man min got bi Xwedê ve heme ez ê min dest sinetekî kir. Min got bi Xwedê heme halo jî naqedihê. Îsa zilamê min diçû sûkê dihat îsa Ew şixul heme her sûka emala bû. Rojekê hebû deha nebû. Di roja ser hevdu hebû pazdeha nebû. Heme wilo. Şixulê em ne çi şixul ba karî bû. Wextî çi şixul ba karî ba belkê heba. Xwedê nikarîbû hemalî te milyonek dabayê nikarîbû çualekî dinê ser milê xwe. Guh nikarim ha qey ji xwe diqehirim. Welleh min jî divê perê min hebin û serfiraz zarokê xwe bi Xwedê ne. Min got bi Xwedê heme ez ê ji xwe re sinetekî kim. Min jî ji xwe re lûfikin çêkirin evê wilo sûf ta min kirîn evê mo pê derê şeladê dibî. Min tanî malê min pê teşî wilo divekirîn bayê wa ji ber wa sis dikir û min nîvî re dikirina di qet û min dîsa dikirina du gulok. Min tenê û min ji xwe re dikirine lûfke vê pê xwe re çêkirin. Du sala heme wilo min ji xwe re çêkirin di xênî de. Min ji xwe re çêdikirin min da bi nan û xwarin û ew. Xwedê carna jî heqê nên ne. Em dimane sekinî camêrne wilo dihat digot ka heme ve xêreke sereqeke me li xwe daye heme ve. Min got hewlehî baş e îro jî qed. Min got heme ev in lûfke ew in jî carna min dibirên didane bi ça min carekî dibir da bi şekir carekî min da bi qinînek zeyt heme wilo jî diqediha. Û carekî zilamê min jî di vir re wir re ji xwe re dişuxilî, rojekê dişuxilî, yekî nû heme her bi kotekî, heme her dîsanê îro hebû, heme wilo bi kotekî. Û em hatin, min got bi Xwedê, bi Xwedê bere vê cê carekî cîranê me wilo masî jî tanîne, hat got cîranên hat nayê ma ne hewqa tu mişhetî û tu wilo heme heme rojê heme kêlo bi deh wereqa ye. Min got ne wela arzan e jî, got de heme xem neke derê malê de ye, tu ê di nav zarokê xwe de jî heve vê gavê heme saetekî şuxilî di saeta. Em ê wa paqij kin, ji wa re masî dihatin, wa dibirine dikanê xwe difirotin mehelê. Min û pîreka yê wa bû wê ji xwe re çêdikir û min jî ji xwe re bi heqê xwe. Xwedê heme diçûm şixulê saet û nîvê du saeta min paqij paqij dikirin 50 wereqî. Ew 50 wereqa me tanî rojekî da bi nan û hingî xirad mirad bû hing baş. Nanê me roja nanê me pê dihat qediha piçikî dîsa. Dor heyvekî ew masê jî paq û berem lûfkê xwe jî. Taliyê jina me min got xesta min got wela divê hûn ji xênî der. Min got ma çima Gola keyfa min tê û min divê hûn der. Ê zi kurekê wê hebû qey ne bi keyfa wê bû divî bû meşxênî derxê ê bi qurbênê ser navê xwe ew ji esas yew yê kir. Xwedê bere min masî xwe jî çêkir min lûfik jî çêdikirin û bere digot ne meşxênî der. Min got bi Xwedê şxênî na. Min got hûn zanin em nika heqê kiriya xwe bidin hûn ê hal û halê me dibînin hûn dibêjin ne meşxênî jî derkeve û gola keyfa min tê hûn divê hûn şxênî der. Min got ez naderkevim ka me hûn zanibin sebeb çi ye ji ber çi ye. Gola me ewro ez ji xwe re dime kirê ew ê jî ew keça xwe bûn. Kurkê wayê dijî çûbû bû şivan û gavan li wa da. Ew keçika xwe got ez ê ji xwe re dime kirê ez ê xwe pê xwe yî. Min got ma ne wela em jî bi Xwedê heqê kirê me rêne em herin xanîkî em nava belede bigirên 4-5 hezar e. Xwedê em ji derve jî bigirên hema xanîkî ax jî bê ne kêmî 3-4 hezar e. Talî çû gilhê kurê xwe ma min nayê li vê ji hewşê der. Xwedê rojekê min dî va hingî dewra nîzamê wa ev cinayî ew anî birên min got ma ne adî ye wela tiştek nîne. Xwedê min dî neh dehek hatin derê malê peya bûn got ka filan kes. Min got Xwedê kî ye? Min got hinek ji we zanin kurmancî? Got a. Min got ma qey çi kiriye pa ne bi Xwedê rojekê mîrîşkeke xelkê jî ji xew nerakiriye. Rojekê jî nerabûye xelkê jî ma ji ber çi hûn hemû hatine xêr e çi qewmiye tiştin çêbûne. Ka me ji min re bêjin ji ber çi ye hûn tên dibakinê? Wela talabe ciya wî dawe kiriye gotiye bila we ma heve bibin ma ne bi Xwedê tiştek nekiriye heme bin. Min jî got qey wê bin heme saeteke wê ber Xwedê birin heft roja heştine di hefsê. Amekê we hebû xeswa min çê dibêje amê we bêje here bêjiyê de bila herê ji xwe re xanîkî bibînî bila ji hewşê derkevî qen ez dawa xwe ser saqit kim ez kurê xwe ji hepsê der. Êvara ewiliya girtî min got Xwedê ve tim hewara min e ez bi ehlnê xwe re ştexnîm birayê xwe re ştexnîm min got Xwedê ha hal û mesele ev e bi Xwedê hûn nê halê min dibînin ji xwe ez feqîr û ser hala de bijin ji xêncî derkeve Xwedê kurê xwe kirine hepsê got xwe ma ne bi Xwedê ti eleqê min îro ji kurê wan nîne ku mêrên jî kuştibana Min karîbû ez werim dîfaa wî bikim. Dê û birayê wî ne û xwe ciya wî ya. Ez nika ba biştexlim. Xelkê bijin ya te çi ye? Lê soza Xwedê bê ya te, ez nehêlim te razî bibê. Tişta em bixwin em ê dine te. Tişta biqedî ez nehêlim te razî bibê. Me tu ji weka zarokê min. Ez ji sê şerta dime ber. Ew û tîkê min ê mezin jî hazir bû. Birayê min hat. Wê rojê, wê şevê pîkabekê digirê û hate, hate cem min. Ha digot xwe min ma ev çi ye, ev çi çi ye. Wetiyê min jî bi yê mezin pê nehsabû ku ku birayê wî kirine hepsê. Got ez rê de hatime li mehkemê ez gihame wa got min gotiye xêr e hûn li vir çi dikin? Got wele me filan kes kiriye hepsê de. Got ma çi kiriye çi ye? Got wele birayê wî yê ku lo kirî hatibû li mehkemê dîtibû digot wele ciya wî çûye gilhê. Ne digot yanî ez jî pê re me. Got wele ciya wî gilhî kiriye wê di hepsê de ye. Me filan kes kiriye hepsê de. Kuro ma ji ber çi ye ma çi kiriye? Got wele ciya wî bêje bi leşxênî derket. Xeswa te li ku bû? Xeswa min mal de bû. Xeswa me wextê gilhê me dikir çê mala wî kurê xwe yî. Nehate mal heta ji hepsê berday. Birayê min hat got xweha min ji xwe yanî ya bûyî xwe dest karim min neçim hepsê jî. Yanî tiştek nekiriya ciya wî û birayê wî na. Ti ya min tê de nîne. Ez îro piçekî herim yanî bêjim halo çima we kiriye hepsê de ji ber çi ya? Xelkê ji min aîlkê nikarim pê biştexlim. Bila sed salî di hepsê de bê kurê wa ye. Goxtê min ho kurê xwe bike hepsê de û min ho birayê xwe bike hepsê de min bila di hepsê de bin. Xwe çi kiriya min bila di hepsê de bin. Lê soza xwe dibê ez nehêlim tu rezîl bibî. Te bivê pêş têm nê mezin ve got te bivê her sê zarokê xwe bêne were cem min û te bivê di xaniyê xwe de ba. Soza Xwedê bê ez her roj sê care werime cem te tişta ji te. Te bivê di xaniyê xwe de jî ba. Û te bivê her sê zarokê wa bavêje ji we re û were bigihe min, hesîbe min hê tune de. Bes e vê heyatê de bes. Min got bi Xwedê ku ez rajim dawa xwe ku ez bigerim, ez ji xwe zarokê xwe nahêlim. Ez zarokê xwe nahêlim xelk bêje wele pîs bû heta zarokê xwe ger heş feqîrî zarokê xwe nikarîbû xwe yekê ma ne jin bû. Lê ez ê di xanîkê xwe de bim. Ez nika werime cem we jî va zarokê min ê îdî diçine medreseyê jî. Ez ê di xanîkê xwe de bim. Him ez ê vîr de bim heta ka çawe çêdibî. Lê ez nayême gund jî û ez zarokê xwe jî nahêlim. Rabû em man. Ez mam me di xênî de amekê wa. Yê mezin hat. Êvarekê hat gote, Xanîkî ji xwe re bibîne û here bi qinetê mala xwe bibî, ciya wî de'wê sax. Min got, Welleh ez bê zilam ji vê xanî naderim. Got, Çima ji xwe re xanîkî bîne? Min got, Ti kesî ne ji min re xanî ye. Ez pay herim xanîkî bigerim her sê zarokên min pay min kevin girîn, şer'a kevin û ez ne kesî ez ê xanîkî ji kî dê bînim? Nava beled de giran in. Dorî beledên bi xwedê ji vî aliyê ereb in vî aliyê ez nikarim herim derê xerîb de hê zarokê hûr û bê zilam. Min got wellehê ji vî xanî naderê. Got nexwe qena ew feqîrî dî ji hepsê derkevê. Min got feqîrî dî. Min got soza xwedê bê ez lûfka çêkim ez xwe jî xweyî kim wî di hepsê de jî xweyî kim. Lê ez bê zilam ji vî xanî naderê. Ha min got hûnê lûfkê destê min de dibînin wellehî ez ê lûfka çêkim ez ê zilamê xwe di hepsê de jî xweyî kim ez nahêlim razî bibî û ez ê zarokê xwe jî xweyî kim lê ez bê zilam Ez naçim xaniyê kirê nakevim bê zilam xelkê berên bêjin em ho diçê harekî wê şevê xewam ho nayê bê zilam û her sê zarokê hûr welleh sebra min nayê ez herim de lê kangî zilamê min hat lê soza xwedê bez nemînim vî piştî vê qehrê û zecrê û feqîriyê jî û ser de hûn jî halo min ho dikin ez êdî nemînime di vî xanî de ku ez bigerim isbuek sax çêbû min got ku derkevê ez ê çimne ew werê xiradê xwe vekê mala xwe bar bikê em ê ji xwe dîsa em ê pevre ji xwe re li xanî agerihin. Lê ku derket ji xwe em zilamê di me dixênî de jî, lê heta ew nevê xiradê xwe bar neke ji vê hewşê nadere. Bê zilam ez naçim ti dere. Zilamê min re bê ez ê çim. Zilamê min ne min re bê ez naçim. Ew di hepsê de û nûka ez herim dere ew kevin weha hê jî hûn dîsa hûn neberdin. Hûn însanê bêbext in hûn ê hê len ma. Xwedê isbu'eka sax çêbû wela ber. Berdan roja dîtirê dîsa ez ehlê xwe re ştexilîm birayê xwe re ştexilîm hatim em li va de ji xwe re xaniya gerhan vir de wir de xaniyê giran ji me nedihatin te rastî xaniyê giran ji me nedihatin. Em gerhan yekê xulfeka tenê bû dîsanê û piçik medbex pê ve. Îbrahîm hat, min got wellehî divê min tu ji me re bihêl xanîkî bigere bi xwedê min ma em ê bi ku dê veçin. Rabû tombêleka yekê hevalekî wî bû ji gund. Kirê kir û hat wê rojê ma pê re hefteyê va. Em li vir de gerhan wir de gehran xwedê li hevî dûrê beled em ger. Xanîk. Rabû em çûn yê giran hebûn ji me ned. Ya rast. Me got xanîkî hema xurfeka tenê jî bê, hema arzan bê kiriya wê ne giran bê, hema ez karibim kiriya xwe bim. Em hatin taliyekî, hemetekî bakem çûn malê nasa jî me digot hema yek wilo xanîkî arzan. Em çûne malekî got bi Xwedê ev îro 15 roja yek jê derketî welhî li derba we ye. Me got çilwa, got yê filan kes e. Got Xwedê xurfek û hemam û metbex yek e, xurf ewlo metbexka kiçik e û hemam e jî tev de yek e. Lê xurfek axa wilo pêve ye. Şeqe di nava wê de çêkiriya, ez hê seqfê wê ew girtine û şeqe tu nikarî bikevê tê de lê tu karî xiradê xwe yê zêde heme dibavê jê tê de. Navê axê de dikarê bavê jî tê de. Li xurfe hûnê tê de. Dem çûne darî wî a xanî keyfa min jê re hat. Hema min got xurfeka tenê û malê min ho mecbûr e. Dê Îbrahîm jî çûn trimbêl ji gund jî yek anî û fokseka wî jî hebû. Xwedê xiradê xwe min mala xwe lev nedabû. Min raşte salika xwe firaxa tewl û firaxa we me têxiste di foksê de û hema wê rojê de me birin danîne xênî. Hema wilo bi foksa mala min birin. Wela yekê cîranê me jî hezavera qeda min miqabilî me bû. Got belkî hemû pê xiradê xwe min got neve ehlê me hatine xiradê me dineqilin. Wî jî heza wereqa da me yekî miqabilî me bû cîranê me bû dera hewşa xiswa me ew. Wî jî heza wereqa da me got belkî kirêya we nîne hûn min got ne ne xem nakî şixla kirê hewl ve ehlê me jî me re ve hatine wê xiradê me neqilin. Xwedê me xiradê xwe anî em ketine wî xanî da heyva yazdiha bû. Alemê xanî xwe dûtibûn, yê neylon kirî. Ew xweyî ne tê de bû. Yê jê derkevê jî zanîbû yê jê derkevê serî wî negirtibû. Serî wî haharûn û navayê kort bû, ser yanî milê dî ve bilind bû, navayê ax bû, navayê niwal bû. Hebû me jî ji xwe re neylonek anî girtiyê de. Av dima di nîvê wê de. Em wê zistanê mane tê de. Vê ca wextê baran dihat, min çû avayê paqij dikir, wextê baranê dive. Qeşayê lê da av. Me wextê me avayê tavê qey tehdayî neylonê dibû neylon diqet. Bû nêzîkî ber û biharê hêwlo. Şilî ew heyî û dilopê me lê wellhî êvar hema wilo cihê me doşekeke tenê danî me hema wilo tanişteke xwe danî ser û milê dî av digo mir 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 wilo bin me re dihertî min nedihate cem me ve lê milê dî re diçû bê mene qula de yî re derkete ji der û me bihara xwe wilo qenc ber nediket min got xwedê nûka ji min ne ez nûka neyloneka jî bikirim 500 werqî bigirime ser hema bile hal xwedê wilo me dî xanî de wilo qedan em man heta biharî biharê dîsa lûfkê xwe ew çê dikin û zilamê min jî çû sûkê hêdî hêdî hema bi kotekî dîsa nan û zikê diqediha carna betal wela heyvekî çû bû şivan jî berxvan li gundekî ji va çû ber berxa çû ber berxa jî ji xwe re û min jî lûfkê xwe çê dikirin biharî de bû çû li ber berxa wî jî heyvayên ev didanê de heyvekî mal ber 7000 dan piçikî hêdî hêdî wilo hema her arîk nan ew diçû gunda û ez li mal min jî ji xwe re hêdî hêdî lûfk xwedê wilo diqediha min jî ber re lûfik çê dikirin. Û berre ew jî ji xwe re wilo diçû biharî ket û xanî min got bi Xwedê halo na. Me digote xweyî, digot mane her yê xira kirinê ya. Elaqê min jî ne we vê ji xwe re çêkin we vê çê ne. Ê min digot mane îro dibêjê me derkevin, ez mesrûfekî li bi xwe dest emala bigirêm, çar pênc hezara bela xwe ji me navekin, wê ava navayî hemûyî qeşêrin, solhê bênim kine tê de û nûkanê bidûn, çar pênc ema jê re di. Got Xwedê hûn keyfa. Kêfa xwe ne ev ê ji xwe re çêkin û ev ê çênekin. Te eleqem jê ne çar roj dezê ji xwe re xira. Got wela mane em jî. Heka mane tê de em ê çêkin. Em ne mane tê de. Xwedê bû havîn hedara em nehat. Min got me belkî îsal jî em tên bê ne tê de. Heyvê me hezar dayê. Heyvê me ewilî hezar dayê de. Piştre kire kire 10,000. Got wela xanî giran bûne û xelk ji Şamê divegerhê û xanî giran bûne. Xurfeka tenê bû got 10,000. Min rabû gustîlikeka xwe firot. Min got ve heqê di heyva ji te re. Qe me heyva dijî me nederxê kayê çawe. Got xem nakin ne me naderxin ne ku heta em xwe we. Xwedê me min got belkî heme vê zistanê em tê de bûn. Bû havîn hedara em nehatin got hêzê vî xanî. Xwedê cîranekê me xanî xwe xira dikir wê ji xwe re kirba bînayê. Min ew sol hat ser avêtin min tenê bi milê xwe min solih tanî. Min navayê hemû kolan min got heme zilamê vice piçikî lo şixul mixul nava wa wa bînaya ta de hebû. Min digot heme tu ji xwe re here bi şixula heqê nanê me bêne. Xwedê heme ez bi xwe yê vî xanî çê. Min got heme ew ji xwe re bişixulî heme ez ê tenê vî xanî çê. Wellehî min avayê hemû qeşart min da anîşka û li her nîvî hemû kola min av axayê. Min bi xwe bêra min axayê hemû avê û min solih ji wê mala cîranê xwe min bi mila tanî min dibir derenca şeqê di hewşê de bû. Min tanî hewşê û min di wir re tavête ser tenê. Min soliha xwe tavête ser û min çû milî dî min ew dewsand rast dikir min çû milekê dî tanî min avayê hemû dagirt ji xwe re hêdî hêdî ez Sê roja ma me pê. Min got heme bilanê heme rojê sed wereqî jî bişuxlê ji xwe re heme heqê nanê me bênê heme ez ê ji xwe re çi. Yanî kî dîba wê sê 4000 lê dabana. Min digot min nîne ez ê teebim em ê min ji xwe re çêkirî min axa wî tavête ser û me rabû keypêçê wê malê jî dîsa me anî min û zilamê xwe vêce rojekê bi min tenê nediqediha. Me keypêçê wa pê ereboka ji xwe re anîn me wilo hûr hûr kirin me qetê biloka wa lê dan me hûr kirin Me av kir û me çû gund, me sê kîsk a anîn û me ji xwe re kire herîn, me serî spehî ji xwe re dût, me xanî me di guhê me, me ji xwe re çê. Min got her xweyî guhê nadê de. Zistana par em xewê, me xewn me herîmê me nikaribe em tê de. Heme belkî em vê zistanê jî tê. Xwedê me me taze çê kir û me neylon jî kir û cewê Şamê nexweş bû, alem Şamê hat. Ewî jî xeber da me got heta heyveka dî, ji niha û heta heyveka dî. Min got wellehî min nûka tevî xanî re dî, gumana xwe hem Xwedê naqedî. Ez û zarokê xwe em ê ên kevne wî xanî de heta me şeqa xwe bere bere em ê ji xwe re çêkin her divê hûn derkevin. Min got wellehî em zanin. Got miho zanîbû ku tişt neyê miho bin her mihoyê neyê me her em ê derkevin û roja ewil jî ez zanim hûn kengî bêjin min got em ê derkevin. Xwedê xanî dest me nakevin û hinde alem Şamê tê. Her şarekê carna du qatra lê peyal bûn çar pênc mal pev re lê didanîn. Di wê fetrê de. Hê ev rêya hinê jî nevekî bû kes derbasî vî alî jî nedibû. Û her xal xaniya. Min got de bi Xwedê navê xaniya nîne û ev qat te'b jî vî xanî re hema te'ba xênî ji xwe çû. Lê heme xanî nînên kam debarekî got. Ji niha heta heyva kedî. Wellehî wê heyvê sax. Ez di mala xwe de naştin. Wa cîranê me digot got wellehî ku hema me kayîba me yê metbaxa xwe ji te re valek. Zarok nê wa hebûn wilo xortê wa heta bi xortê. Digot xalkê wellehî metbaxa me heme piçikî heme Tu nayê bi xwe demê metbaxa xwe ji te re val. Hindel xaniya digere ha. Wellehî ez cana diçû me milê min ser şivê. Em cana dihatim hara xêrka cana diçû me cem mîrayê li xaniya her digere ha. Got bi xwedê behsa xaniya nekin xanî nîne. Xwe şixulê şaqa û di nava bele de ew ji me nedihatin got di heşta ne ha sed salî ma xelkê ez heşt min heşt deyna jî nedikir. Me ez tiştekî deyn bikim divê ez bidim. Min zanîbû ji te dereve ji min re nayê nika deyna jî. Min deyn jî nekir. Xwedê em gerhan xanî dest me ne. Heyva me kamil bû. Feqîro got bi Xwedê û cewê Şamê zêde nexweş bûa û ez bi lezê ketime ha ha zarokê min werin. Yan mê kevne nav hev de. Min got hema were mê kevne nav hev. Û tanê xwe anîn şeqa xwe vêce bitayênin. Nav lapê min de hewş nebû ji bîn. Hema ew a xanî ax bû û şeqa tê de çêkirî bû. Hema ji xwe hiştibû ew xanî. Yanî ha niha şeqa xwe çê ew xanî xira jî. Û tayan anîn xiradê min tiştê min hemû bije di wa şeqê û derxistin hewş jî nebû ji bîn. Min derxistine şareyê. Teyana ku xwe em Xwedê xiradê tê bihdil. Rabû derxistine nîvê şar. Birakî ji miram hebû nas. Goveka wa hebû lo xaneka wa berê zû de hebû. Te bi xanî xwe ve çêkiribû carê sewal xweyî dikir ji xwe ji ticaretê re. Cir çend sal bû xweyî jî nedikir. Mezin çêkiribû bi cir nîvê wê de stûnek çêkiribû. Wextê ev sê çar sala guh jî nedidaye digot ma ez ê xirab kim. Ji hemû mila ve ketibû li dehma stûnê tenê wilo hinek mabû ava. Av pê de nedihat. Zistanî. Keda zistanî de hatin got vê hûn derkevin baranê lê. Xwedê roja min çûyî gotî camêr jî min got bi Xwedê û xiradê min wê derxistine wê şarê. Î nê em tê de dirazin lê yê zêde niha hemû ji derve ne wê yanî mala min niha ji derve ye. Hema ew em dixînde niha dirazin. Yê tayana derxistine got gotiye bi Xwedê ve em hatine em bitayînin Xwedê niha ji derve ne û ve baranê jî lê. Camêr halo li mêzand ew di sê roj bû me digota we ew jî ji me re li xaniya digerihan. Yê birayê min dihat li xaniya digerhan, xanî nebûn. Heta şevekê ez çûme gund. Min got belkî xanînê axê li gund heme dest min bikevin. Em çûn wellehî li gundî dest min. Îbrahîm got were nav me de. Min got welleh çênabe em du aîle nav hevdu de bin. Koma kifletên. Heme heme çilo bê heme rojekê herê sûkê ji xwe re bişixulê. Vê dê heta kêyekî serê xwe bidê û herê û dîsa vale jî vegerê şixul jî nebî. Ê ve em nika wilo xwe xweyî kirin. Hûn jî nikarin. Em yek nikarê di mala bi hevdu re xweyî. Lê di nav we de welleh em nikarin. Xurfê we jî teng in, em nikane ev hevdû de. Xwedê xanî li guncî dest min neketin. Ez wê şevê vegerham. Wextê min hat baxradê me ji derve û ez çûm ca xwe hewcî wî camîrî kirim. Min got hema ev govka te ewlo nîne hewî dor baran tê jî lê heme dehmas tû nê baran nayê. Hema zê xradê xwe ewlo dime ber wê dera û baran lê newê. Xwedê me zamê min bar jî dikir. Yekî nihat anî ku pê ew şeqa min xanî em tê de. Nihat anî ji wa re tişteyana re. Min heta xwe vale kir heme îzlamê min bere xiradê xwe baran dihat heme nizanî bûye bi kudê ve jî. Xiradê xwe bar jî dikir nizanî bûye bi kudê ve bê. Min got ez ê çim bêjime vî camîrî heka bihewênê heme mê xiradê xwe dine ber wê govka wî ya xirabûyî heme baran lê newê ka heta me çawe. Xanî dest me nedikir. Ew bi xwe jî camêr bi xwe jî 3-4 car li me re xaniya diger. Tê min çû gotiyê de Halo li meyzan, got de bi xwedî tu ji wê xweha min şîrîn tî, dilî hindema me ve. Got heme wilo, min got a. Min got erê bi xwedî xiradê me ji. Heme mê xiradê xwe ên dine dihema ha vêda hinê wilo baran lê nayê, hewî dûr ketiyê jî dihemê mê dine dihema wê dihema baran lê newê heta nebûn xwe ser ka heta dinyayê çilo. Wela min dî bakire pîreka xwe û her du birakî wî yê ji gund jî hatûn mêvanî wî. Bakire pîreka xwe got ka were. Got li hêva û xweha min ciya Elî hatiya Û dibêje me mê xiradê xwe dine ber vê stûneh nê û xiradê me mane ji derve ve xweyê xeynî hatiye bêjê der. Hew mical ma ev heyveke digerin xanî dest wan nakevê. Eva ew jê mala xwe tênin wê ên wê kevne nav hev de û xiradê yê dî derxistine ji derve jî. Xweda bi Xwedê tê rabê. Ew xwe di xurfe bûn xurfa navê kiçik kok bû û ya dîtirê ya ji xwe ve raxistî bû nivînê wê jî tê de bûn û mêvanê key hatiba tê de bû. Û du keçikê wê gihayî jî hebûn, her du heval cêwî bûn gihayî. Û kurkekê wî jî yanî xwestina eskeriyê bû. Got kahê de ez ê bakim her du keçikê xwe jî belkî ji xalê xwe fihêd bikin. Erê xaltika xwe nas dikin lê belkî ji zilamê fihêd bikin. Di nav me em ê kevne nav hev de. Got tê rabê vê xurfa hinê valekî bila mala xwe min kem li bênê bikê tê de heme ew jî weka me. Di nav me de bieyî. Ema xurfeke wê tê de bê ka heta heft heyv dî heşt heyv dî ka dinyayê çilo çêbî. Heme kengî cew jê re xweş bû me jê re xanî dît em ê Dîsa bila ji xwe re xanekî arzan bibînê bila herê. Ne hebû jî heta em tê de ne bila ew jî tê de bê. Heta salaka dijî hê xanê min çê nabê. Heta salaka dijî ka dinyayê çû. Bakire keçikê xwe, bakire keçikê xwe got ka werin wela xaltika wê ê di vî xanî bavê te dibêje jê re valekin ê tê de. Xwedê wilo keyfa me tê keçik keyfa we hat. Got bila werê ku xaltika me werê cem me bila werê. Wele hem bila vetkin werê bikevê nav me de gelekê min keyfa. Yanî xerîb jî bûn Lê keyfa wa ji me re dihat. Got wextê werê cem me wellehî keyfa me tê. Hinde min ji hatibû ne gelek keyfa me. Got la ku keyfa werê got min digot belkî ji ber we hûn guneh in keçik in hûn ji xalê xwe fihêd bikin zilam e di nav me de ya. Xerîb e. Got na wellehî ji ber xaltika min gelekî keyfa me tê. Hinde yanî ma el şarî ku tu hûn dibên hûn qebûl Xwedê me rabû ber wellehî me a mala xwe anî berfê lê. Me danî nava hewşê berfê lê kir. Me bera dikişande xênî û bera wa mala xwe dineqilande wirfa dî û bera me yê xwe dayne nava hewşê heta xanî vale. Xwedê heft heyva em mane wilo nav hev de. Ew xurfek bû. Matbaxa min jî bû. Lê çi qezla me ji hewşê derket digot xêr û gunhê min sikurata yanî kêmayîka me hebê çi bê tu bêjê û tu bisteh bê tu weka di mala xwe bi xwe de. Yanî nebêje ez nav wa yanî ez hatime ketime xanî wa de ez ji wa fihêd dikim. Avaka wa ya germ hebê. Digot ava germ li ber te ya, mal hemû li ber te ya. Hemen pev biqedihin ka heta Xwedê. Te çawa xwe xweyî dikir? Min di wî xanî de. Dibêjim heta ew xanî bi cem min dikira matbaxa min bû, hemam bû û hemû tişt min xwarin jî tê de çê dikir û bû bihar ji bin zistanî de min nikarîbû tişt em lihê lûfik çê dikirin. Zistanî de min lûfik çê dikirin bi Xwedê ti şixul nebû zila min jî li mal de rûniştîbû ti şixul nebûyê sûkê jî. Min li wê dê jî dîsa dest lûfikê xwe kir zistan bû hema di xênî de rûniştim min ji xwe re taq danî û min divekir û min zarokê xwe jî dirêkirine medresa we û min lûfikê xwe çê dikirin. Çikî cew xweş bû, weka min bêje biharî erz wa bû xelkê li hêfê xwe û vekirin. Xwedê di wî xaniyê teng de xurfeke tenê bû. Min tê de xwarina xwe jî çêdikirin, min tê de serê zarokê xwe jî dişiştin û bi Xwedê xesala xwe min tê de cil jî dişiştin. Û malem hemû jî nivînê min, malem hemû tê de bû. Min li hêfa xwe, min cilkê xwe lev diqulibandin, min cilika xişxişo çêkiribû, min li hêfê xwe didanîn, min çi qerû li hêfeke xwe çêdikir. Çi qerû bi kete biharî de Enî alemê wextê min ya yekî çêl kir spehî bûm xwe pê ve teeban. Spehî bû yekê dijî tanî. Min her roj li hêfek ji xwe re çêdikir 200 wereqe dane. Min carna tanî da di kêlo şekirê, min carna da mirîşkekî ji wara. Hema hewlo û xwedê êdî piçikî carna zilamê min jî çû sûkê lê wellahî şixul nebû. Şixulê emaltiya ku yanî wî karîba nebû. Û xweyê wî xanî yê em li cem wa em nav hev de mane wî xanî xwe firotibû. Yê ku xanî kirî Mehmesa wî yanî ne mehmesa bû, melaka wî yanî dendik dikelandin, dendik hebûn dikelandin. Gote min got veme gotiye çendan okê sêlakê çê nakin. Lê bi we re çê nabin. Çê dikin lê bi we re çê nabin. Ma katê karbê çêkê. Min got ey wallah me zê xwe ceribîn. Xwedê heme wilo şixulê ewlî sê çar keyl we anî. Min bere lihêf jî çêdikin û bere min ew jî çêdikin û bere min lûfik jî çêdikin. Heme em hemû wilo bi her hev dûr in. Got Xwedê heme zê nok a. Min nok anîn. Got ewilî ser xazê. Biceribîn hingî xaz baş. Min ser xazê çêdikirin ne gelekî spehî çêdibûn. Min got heme dara bêne. Dar anîn, wextê min cê re sê çar kîlo çêkirin, got li hêv taze ne. Got halo bê wê zabitin. Bi xweyê Mehmed Sa vêce telaba wî hebû, em min çêdikirin vêce wî dê dane we. Xwedê wilo lo êdî min rojê 50 kîlo min çêdikir, ji sibiha heta êvara an ji êvara heta sibiha min 50 kîlo çêdikir. Lê kîlo 20 weraq. Hema aha wê hesabî bike kîlo 20 wereqa bû. Ez ez gelekî pê ve te'bîm nok zêde te'bûn. Hino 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 êdî sê sala vêce min nok jî çêdikirin. Cara ez betal bam li hêv çêdikirin. Cara ku nok hebane min nokê xwe çêkir. Wextê min nokê xwe çêkirin ez pehî ketime ser bayê wan şixulên bûne nok. Min nokê xwe çêkirin xwedê êdî gelekî min nikarîbû lihêfa. Lihêf ez wilo di mame rûniştî piştan bêhtir têşa. Ez wilo zîvirîm dorayê min nikarîbû. Û êdî lihêf jî kêm bûn. Kete şixulê noka. Min nokê xwe çêdikirin wellehî ez di mame be wî agî min tenê min agir dikir. Min li sêlakê lê dikirin. Min tenê difirkandin paqij dikirin. Yanî yeka tenê ez ser dayê linga bûbî hesab bike min gora xwe nedidanî heta êvara. Min firavîn heta min firavîn dixwar em firavîn ji mir tanîn min pêlava xwe nedidanî min firavîn dixwar. Wellahî min pêlava xwe nedidanî min ke parîk dixwar ez diçûm heta wilo sêlaka min sor dibû. Min neqlek berda dikir ez dihatim hineka dî dixwar heta wilo agirê min tamirî min carna agir dikire bin de ez dihatim hineka dî. Carna sê car ser firavînê de dirabûm û jê wêdetir min mêjê xwe jî nedikirin nîrwa de. Min nikarîbû û digot agirê min netamirînin. Yanî ez dara dikirim. Tona dara bi 20 hezara dikirî tona wa. Kêlo 20 wereqa bû. Dikirî digot xisara te wextê agir bi yanî zê vale herê. Divê te agir wextê mistemir bişixulê divê şixul jî pê re bimeşî. Ez mecbûr min rizqê min ser bû ez mecbûr bûm. Min dikir. Min xwe te'iban min dikir. Min sê sala nokê xwe jî çêkir. Di wî xanî de em pê hisan birayê zilamê min Ku ew a xanî qulibandiye ser navê xwe. Govê xirakî. Xanî ku em ji lê derketî. Em îdî dûrî hevdû bûn. Îdî em ne ew ser wa de çûn ne ew ser me de dihatin. Mala xeswa min. Em di wê xanî de hineka gote me ku rebenê de herin ma ne wela ew xanî qulibandiye ser navê xwe. Wê xira jî kirî wê ji xwe re kê şeqa. Herin dewa xwe bikin hûn kolana ne ne zarokê te hûr dikin. Me zilamê te dew nake me te here dew ke zarokê tê pişt re tehdayî li te kin wê bêjin Me erê me em kiçikok bûn me bîr nedibirin ma çime xelkê malê me xwar amê me halo li me kirin gola wê xira dikê û wê ji xwe re çêjîkê û qulibandiye ser navê xwe. Em vir ve çûn wir ve çûn hingî hikûmet jî hebû. Hikûmetê jî got mehkemê de jî gotin wela şixulê dê ya xanî wê yê wê ya wextê wê bî ê bidê kê here destê wê de û ne nexweş a û ne yanî ne ser hişê xwe ya, saxa ser hişê xwe ya, bidê kî mucbê şerîetê jî tê jî. Ma zilamê te jî dawa xwe nedikir? Me dawa dikir, em diçûn go go yê me go yê wê ya bidê kî bi keyfa xwe ya. Xanî ser navê wê bû? A xaniyê wê bû. Xanî yê wê bû lê ma ne wê çar kurik hebûn. Ê ne da kesî dayekî tenê. Yanî sê bê behr kirin dayekî tenê û her sêkê dî yê ku niha dayî de ew ji her sêkê dî têr. Talîn mehkemê de û ji hemû dera jî gotin wela Keyfa xwe ya herra bidê kî ji wê re dikeve. Me tiştek nebû ew piça xênî bû hema bila riba xênî gihaba nema. Ne carna me digot min digot hema bigotane bila ev nîvî ji min re bê, bila nîvî dî ji her sê her çar kurê min ê dî re bê, bila wî nîvî jî nûka bidê yê xwe kurê xwe yê keyfa wê ji kî re werê bila bidê wî. Lê hema bi xelm nebêje wela hûn ji vê xanî mane bê behrim derbekî tiştekî we nîne. A Xwedê niha wê kirî dişeqe ji xwe re û Xwedê niha ne tê de jî wilo jî wê çûyî Kurdistanê. Anî çû bi derbekî me destê xwe jê şişt em jê hatine şiştin. Ti behra me tê de nema. Û xwedê em hê jî nav hev de bûn em û malek em heft heyva mane nav hev de. Min jî ji xwe re nok çêdikirin, dendik min dikelandin. Min dendik carna dikelandin, meşrûî wî yê dendika jî hebû. Hê mala diya ku em û wan nav hev de xweyê xêniyê ku kirî got çêdibe ez bi dendikê xwe bênim vê dê bikelînim. Malkê qebûl kir, got xem nake bên li hewş Farha hedîqek hebû pê ve. Rabû meşrûê xwe yê dendikanî beroşê mezinê ye vê ceyê beroşek hebû me ew dikeland. Me dikelandin û me dişiştin û me ziwat kir û me qelandin û cewî dirike meş dirike li mebedê wa da li va dikanê dêrkê diweziand ji xwe re. Me dendik jî çêdikirin û me bere nok jî çêdikirin. Carna ke malî hebûn dendik çêdikirin. Û carna vê cem min ku malî nedihatin yanî ez hewce ba me min digot ka me dendika jî bide min. Min carna dendik jî çêdikirin. Û Xwedê ber em li hêv jî çêdikirin. Em heft heyva mane nav wê malê de wilo. Rojek ev xaniyê nê wilo mane vala û mala dî jî jê derketin. Mala em ne nav hev da. Wî xanî xwe çêkir ew çû ez mame di wî xanî de. Xweyê me şixul got, gola min dîsa xurfekî tenê din eta û em ê vayî dikine mistewdeê xwe yê meşrûê de hindika we. Rabû anîn xurfek da me û yê dî dar her du xurfê dî vice dar kirine tê de û meşrû hemû anî kire hewşê de. Hindik bûn, nok bûn, pênc beroş yê mezin û tanîn di xênî de dikelandin. Wî hesabî bike di derê hewşê de em ho nikarîbû ne herê û ne werê jî. Û di xurfeka tenê de. Wextê dendikê xwe dikelandin, têxistine kîsa de vêca. Emalê vêca emal tanî. Û ez di xurfekî de bûm, xurfa dî yek jî tij jî dendikê xav dikirin û xurfa tanişta min de bû kiçik bû. Ew jî tij jî dar dikirin. Dar qene ji ber bixine bin dendikê xwe wa de. Û heta bi nîvê hewşê derê metbexê de jî piçik metbex jî wilo dabû min, gozê metbexê jî dimete. Metbex jî heta bi derê metbexê jî dar berda rakirin, dar ji xwe re anîn yanî hesabê xwe zistanî hemûyî ji xwe re dar anîn. Hinde rêya min teng bû wextê ku berkon bû ew berkon jî me kîs girtin dendik yê kelandî. Wextê ji beroşa vale me dikirin bi kîsê xişxişok me tijî dikirin me taniye di derê xênî de. Wê hesabê ku em pêlavê xwe jî dibirine xênî de. Ew xanî xurfeka tenê bû min pêlavê xwe jî di birine xênî de. Rê nedima. Me xwe di nav emala re kir kotekî em diderketin me kîs didane alikî ji derê xênî heta em diçûn û em dihatin. Hinde rêya me teng bû. Cana jê yanî min nikarîbû em herim û werim jî. Emal vêce di hewşê de dişixul. Yanî bera ez jî cana û emal jî. Cana pêşeş emal dihatin şixulê dendika wa meşrû bû û ez xurfekî de. Em berim li hêv ji xwe re tê de çin. Wa şixulê xwe cara şixulê min neba bi dendika re emalî hebane Û min ji xwe re li hêv ji min re hatibana, min dixeyîn de ji xwe re li hêv çêdikirin û wa dandikê xwe di hewşê de çêdikirin. Hinde rê teng bû. Xwedê bi kotekî me kîs didane alîkî heta em diçûn û dihat. Û bere ez diçûm cara ku li valeyî heba ez diçûm heta min cana meşkê xelkê yê nasibane ne hemû kesî yê elwabiste heba me nasibana wa jî qencî min dikirin heta bi merşika jî min dişiştin. Wextê berkayan paqijkirina xanîkî jî heqê min li xwe nedihiştin perê min didane min. Min dihat bi xwe dimeza. Zilamê te jî şixul nedikir? Û Xwedê ew jî wextê heta em li wir bûn em weka harisa jî bûn. Piştî mala dî çû em bûne weka harisa jî. Zilamê min yê xwe yê meşrû digo yê ku ew xurfe dayî me vêca. Ne mala ewilî em tê de wê got em weka hev dû. Elaqê wî jê nebû heta em heft heyva mane nav hev de ez mame di wî xanî de. Xurfek dîsa dane min xwe yê ku xanî kirrî vêca. Xurfek dane min, got divê tun haris jî bin. Meşrûî wî dendikî wî tê de bûn, xweyî wî tê de bûn, qinînî wî xazê, cana ser xazê jî dikelandin. Bê kirê. Bê kirê, a kirê ewilî got zê dihazara di me de, ewilî got bi dihazara. Vê taliyê wextê ew gova ku min ne digot min xiradê xwe kine bin de, goveka weke xanekî bû. Me jê re got xira kin, me jê re xira kir. Me heriya wî hemû anî, me pê serê wî xanî wî dût. Me hêtekî xas, me ew qe kerpîç kirine hêt hedîqa wî me çêkir. Me stara dora hedîqa wî çêkir. Me hemû min û zilamê xwe tik û tenê me bi destê xwe, me bi heriya sor û me ji xwe re lê dikir û me hewî dorê xanî wî, xanî ax bû nî em tê de. Yanî xurfek dabû me, ew xwe sê xurfe û berkon bûn. Xurfek dabûne me lê me hewî dorê we xaniya Min û zilamê xwe me kaş gunda anî û me ji xwe re çêkir me digot hema dîsanê hema em ê tê de ne hema vêce wî înûka got hema em kêş dest we nagir. Ez ê xurfekî dime wa ewlî bi dihazara xurfe dabû me. Vê telê dît hindem tê de teebîn got hûn haris in jî. Wextê em haris bin got zilamê min nikarî herê sûkê bişuxilê jî û pere jî bê pere hema got tê de belaş bin lê divê hûn hûn ha jî hebin. Yanî nokê dendikê min tê de ne, nokê min tê de ne, mûnetê min ew tê de ya û qinînê min ê xazê ne. Her wextî yek ji we dixênî de bî. Şev û roj yanî me dinya xirab ba me nikaribûn şevekî herine derê. Divî bû lih yek li mal de bî. Zilamê min wext emalî wî yê şixul jî hatvan dendik ew çêkiribana. Digo haj yanî nav wa de ba kêmayîka wa hebê nediçû sûka emala jî. Yanî xanî dabû me ewilî bi heq piştre wextê me wilo kir wext wilo gote me ê pere ji dest me negirtin lê em bûne haris vêca. Bes pere nedidan we? Ah, pere ne. Bê meaş. Em haris bûn, yanî ji dêr dêr xênî. Pere nedidane me û me jî kirî nedidayê. De xurfeka tenê. Te zarokê xwe xweyî kirin? Erê wellehî me zarokê xwe wilo xweyî kirin. Ez bêjim me te zilamê min belaş heme wilo ha ji xiradî wî hebû, bê meaş. Yanî heme me digot xanî hebe em tê de bisekin. Em di salekî mane di wî xanî de û hinde rêya me teng bû, hinde dilê cîrana ma me ve. Digot xwe tu çilo diqedînî û heyata te û zarokê te guneh in, şewitîn di nav vê taniyê de wextê ew agir dikirin û kîs dikirine bin de û qîr û ew bû. Cîran heme xwe lev dane hevdu got bi Xwedê ve xanînê vale hene rojekê bi. Wez'ê ne mîna vê dinewa. Hema belkî yanî bidinewa hê fa dine feqîra nadine kesê halê wa xweş û xwey xanî nadinewa. Wê dinewa wê tê de bin heta rojê. Di rojekê bakirina me baran jî dihat. Min dendikê xwe jî dikelandin ber. Min got hê dendikê me ser êgirin. Got hê ve bêjin wê xaniya dinewa ve navê we jî dibakirin dibêjin bila werin em ê xanîkî dinewa jî. Min got dewe wellehî em ê êm de bila dendikê me me agirê wa bin dewlo me lûl kir û me hatin. Welleh ve wê dinewa îro siba em hatin darî wa her yekî wilo Bîna tehemûl û dana wa. Xwedê em hatin me vi deriyê wa vekirin quflê wa em gûyî wela ve qufle şikestî ne û lampê wa û hemû jê kirî bûn tiştek tê de nebûn. Bê me rêz kiribûn. Got ev xwedê nexwe em ve her du roja naçin. Nî evî dî hemû hatine tê de jî. Em ve her du roja naçin ez ê di neqildentkê dî kelênim. Qene em bidine heqê lampê xwe û mifta derî û quflayê wa. Xwedê em du roja nehatin alem hemû çûne yê xwe de jî em nehatin me got heme heta em Quflê wa bi xeyrênî. Perên dendikê me bi dê me. Xwedê perê me din me neqlê dijî dendik û ew kelandin. Roja dî tê perê me dane me, me hat quflê xwe û xeyrandin. Em hatine vî xanî de jî bi xwedê dîsa tu navê şixul dest me em ewa dîsa xanî hebû. Niha ev xanî tu tê de yanî wa daye te neyê te. Ne neyê me. Niha ev xanî neyê me. Hevala bakirina me gova ewê xanî ku me dayî wa her yekî herin xanî xwe çêkin. Lê werin weke civînekî ji me re çêkirin. Got ev xanî îro em ê dine wa. Hesab nekin ku bêjin yanî illeh ev yê me ne gihane me, em nizanin dinya çilo. Hûn ê tê de bin, hûn ne xwesara jî lê nekin û xwesara xwe jî tê de nekin, yanî ji xwe re nebêjin milkê me ye em ê ji xwe re çêkin û xwesara jî lê nekin, hûn ê ha jê hebin, ne şikandina lê nekin û weke hûn bêjin em ê ji xwe re dihanikin û paqij kin. Heta rojekî yekê erdê wî hebê ji xwe re herê Erdê xwe ava kî. Yekê xanî xwe nîv gulho kiribê, gote me hemû wa, yê ku dayîn wa. Û yê me jî got ne me go û nê ha jê hebin. Û heta rojekê erd nê wa, heta biharî, heta havînî, yanî kes nebêje îro ev xanî gihane me xilas, vedane me xilas. Yanî ji me re, ji me re milkê me ne, ne milkê kesî ya, ka heta rojekî. Ê bi Xwedê heta niha jî em ê tê de ne. Ne gotina me yanî kî rojê bêjin me gotiye em hazir in. Roja bêjin roja dî divê em derkevin. Em nizanin dinya çilo çêbî. Wextê min bi xanî neyê min ho bin neyê me ne. Em niha kirya jî nadin. Ew em hinekî didin heqê tiştê xwe wilo yanî avê û aw tiştê xwe didin. Lê kirya zêde ji me nastênin em jî niha tê de ne. Û dîsa bere ha heta niha jî bi Xwedê hê em ji xwe re şixula dikin. A zilamê min jî bi Xwedê ve ev zarok vê cih her sê çûne medresa de jî. Xwedê em kotekî çav zarokê hevalê xwe dikevin dibêjin ka filan tiştî û ka filan tiştî. Xwedê nîne ez weke xelkê bare bikim. Ez jî hêdî hêdî dîsa şixulekê di vir re dikim, yekî di vir re dikim. Xwedê heta niha jî em lihêf tên ji min re ez çê dikim, doşek tên ez çê dikim. Ê bi Xwedê êdî ez gelekî şixulê noka ez nikarim. Heyva Remezanê ya par bi rojî min roja xwe digirt ez nediçûm. Ez vêca êvare diçûm. Ez difitirîm, ez diçûm heta Teh dibû min li wê dê paşîv jî dixwar. Paşîva xwe min xwe re dibir. Ez tuk û tenê di wê hedîqê de. Min nokê xwe yê sêlakê çê dikirin. Ez nedirazam ji binî. Ez êvara nûka bi roj sibeha rojê dinya zelal dibû. Ez nûka dihatime malê min xwe dirêj dikir xewa min nedihat û ez vêca bi rojî bi roj. Û êvara min parî nan dîsa mecbûr bûm. Ser û cilê zarokê xwe jî dişiştin bi roj vêca. Hema ez nediraziham. Ha heta ha vê stana par jî. Remezana par. Li ya îsal wellehî pişta min tê şeham nikarîbû şixulê noka. Mijnoka ger ha lê lihêfek bê, şixulekê sivik bê dîsa ji xwe re dikim. Niha tu wilo zarê xwe xweyî Erê wellehî bi vî halî me ev zarok halo xweyî kirine û min ji medresa jî nederxistin. Ji min got çi qas feqîr bi min. Heta niha min destek cilê paqij nekirî min nikarîbû. Min digot bila zarokê min rezîl nebin, min destek cilê paqij nedikirî min li xwe nedikir. Min digot heme zarokê me di medresa de bin. Xwedê bavê wa jî feqîr. Wellehî heta niha jî bavê wa Kevnê xelkê vir de wir de qencîkî me bikê. Ew jî feqîr o. Lê hew ji destê wî tê nikarê şixulê te'bê bikê û ti sineet destê wa de nîne heta ku yanî karibê bielmê mielmitîkî tiştekî destê wî de nebû. Mezin bû êdî nûka ti aqilî bi tiştekî neke. Her şixulê ila emaltî ye. Ê rojekî he deha nîne. Em jî ha bi vî halî heta niha em zarokê xwe xweyî dikin. Û bi Xwedê min ji medresa nederxistin. Heta ji min tê bi rezîlî bê, bi çi bê lê bi Xwedê ne weke hevalê xwe, lê heta ji min tê ez wa weke hevalê wa lê dikim lê hew ji min tê enik. Yanî gelek cara tên dijin hevalê me halo ne halo ne, ê ez nika weke wa bikim. Ez bijim kurê min xem nake me ne hûn zanin me tiştekê me nîne em feqîr em ne weke heva ew alê wa halê wa xweş e hinek hene di sê birakê wa ji wa dişixulên yan bavê wa xweyî meaş in. Ê ku zarokên biçikî fikir dikin êdî ew ji wilo ker dibin. Ê bi Xwedê heta niha em wilo ne. Navê me Elî ye, ez sefê pêncê me, ez yê mezin im. Min dî ciyam te'bî, min got ez ê alî ciya xwe bavê xwe wa bikim. Ez hêvekî me cim hineka şixulîm. Em çûne. Medrese vebûm çûne medresê çavê me dima alemê min got qehirî lê nûn feqîr in ew têr in. Tu çi dixwazî bêjî jî kesên ku niha li te guhdar dikin? Ez dibêjim ewilî min tev dît û heta niha jî min tev gelek dîtiye û ez hê jî dibînim û ev zarok hûr in. Min sê zarok in her sê jî ya mezin nûka sefê şeşî ya. Bê misteqbel in û bê tiştek in, bê erd in, bê xanî ne, me tiştek nîne. Û el wa difikirim û ez teibî me hinde ez êdî hew karim yanî bişixulim jî û el wa jî difikirim bêhtir ez pê têşim jî. Hinde ez bijim me tiştek yanî ev zarok mane bê misteqbel û el wa difikirim ez ji xwe têşim û ez bêhtir têşim jî. Ez dixwazim bi dengê radyoa we ku Kesê niha li me guhdar dike û dengê me dibihîzê û li yê weke me xweyî derkevê ji ber me gelek te'b û rezîlî dîtiye. Em bi hêvî ne ku hûn alîkariya me bikin. Û saeta te xweş ku hûn li yê weke me dipirsin. Em jî gelekî spasiya te dikin Diya Elî ku te derfet da me em vê hevdîtinê bi te re bikin û em rewşa jiyana te ya zor û zehmet ji guhdaran re bînin ziman ji sedema perîşaniya te û em hêvîdar in Ku pêşerojeke ronî û aram li pêşiya zarokê te bê û her wiha jiyana xwe bi kêf û xweşî berdewam bikin.